Berşelona bajarekî bi dil e li tenişta Deryaya Spî hunereke ciwan û dîrokeke efsane şanî cîhanê dike. Ev bajarê ku bi sedê salan baştirîn hunermend diyarî cîhanê kiriye, her dem dilgeş e bi muzîka xwe ya resen ya li ser destê qereçiyên vî bajarî hatiye afirandin, Flamenco. Muzîk û dîlana germ û bi coş, çîrokeke wê di nav destê hunermendê Kurd Xenî Mîrzo de heye. Min li Helebê min li gelek li gîtara Spanî gelekî guhdarî dikir. Yanî tiştek ê ku ez bêhtir kişandim ino ez werim Îspanya gîtara Flamenco bû, gîtara Paco de Lucia bû. Ez ji wa kesê gelekî yanî cem min Paco de Lucia wek tiştekî gelekî yanî jê meztir hewa bû bi rastî di muzîkê de. Xenî wekû penaberekî di sala 1993an berê xwe da Berşelona ji bo xwendina muzîka Flamenco û pêkanîna xewna xwe wekû muzîkjen û behreya xwe têkilî çand û muzîka vî bajarî bike. Hêdî hêdî ez bi rastî profesorê xwe re Manuel Granados em ştexilîn gelekî yanî min tedrîb kirî ja teknîk ez belşîm teknîka gîtara flamenco avêt ser ûdê hêdî hêdî yanî şolê 20 sal e heta niha çawa ser 20 sal e re ez wê teknîka dixwazim avête ser ûdê nû min dixwestin û diçin nû di ûdê derkevin ne. Xenî bi zanabûn û bi kedeke mezin zaneyariyên xwe yê muzîkê li ser amûra ûd û bizq û tembûrê ku li Helebê li ser destê muzîkjen Nûrî Îskender fêr bûbû, têkelî muzîka flamenko kir û şêwazekî nû dirust kiriye ku bala muzîkjenê Îspanî kişandiye vê şêwaza xwe ya nûjen. Digamos que un español. Muzîka em li ser dixebitîn flamingo nêzîkî muzîka rojhelatî ye. Ji ber wê jî Xenî karîbû pirekê di nav her du aliyan de ava bike û zêdetir jî. Muzîka wî mirovahî ye û hişt em bi rêya wî çand û muzîka kurdan û sûriyan nas bikein û ew bi tenê kesek e ku vî karî diket. Di sala 1995 Xenî grûpê xwe yê muzîkê damezrand bi navê Grûpê Xenî Mîrzo û dest bi çalakiyên xwe yê muzîkê kir. Ev grûp bi rastî berdewam e heta niha yanî ji gelek welata ji Kuba, ji Cezayir, ji Mexrib, ji Îspanya, ji ez wekî ji Kurdistanê me, ji Katalunya yanî demekî heta ji Swês re hebûn, ji Elmanî min re hebûn. Yanî dermna wilo pişkî tê guhertin jî bes bêhtir serê sedî not ew grûp yanî ew dimînê. Tamam ew grûpê ha çawa herekî yanî taban ji aliyê xwe jî tişkî tînê ê ji kûbî ew rihê kûbî tavê serê. Rihekî gelekî pêşketiyê di muzîkê de enerjî tê heye, xweşbûn tê heye yanî kêfxweşî di wî xortî de davê ji ser mîlodiyê me. Ê Cezayirî jî wilo keçika Cezayirî dengê wê xweş e, dengê wê çîk e. Û ê gîtara flamengo jî ew ew enerjiya flamengo tavê serê. Yanî herekî tişkî tavê ji ser wa. Ev grûpa gotê kele ji erebî, spanî, katalonî û kurdî ve û bi şêwazeke bedew û ciwan û taybet stranên xwe û muzîka xwe li her derê li Îspanya û dervî wê belav kirin. Barcelona es una ciudad. Barcelona bajarekî pir çand û rengareng e. Piraniya muzîka wê têkele ji Efrîqa, Deryaya Spî û Rojhilata Navîn. Min Xenî ji berî 15 salan nas kiriye û bi hev re kar dikin. Li ser muzîka têkel ji tango, flamengo, caz, ûd û muzîka kurdî jî. Ew gavek pir pêşketî ye û xweş e bo min. Her wiha jî Juan gîtarjenekî katalonî ye ku ji destpêka Xenî ew pê re ye û muzîkê pê re diafirîne û gelekî muzîka Xenî bala wî dikişîne. Ganî tiene ritmos ad hoc. Ez Xenî ji 20 salan ve nas dikim. Me bi hev re gîtar xwend û dawiyê me bi hev re muzîk çêkir. Cihê ku Xenî jê hatiye, ritm û muzîka wê nêzîkî ya flamenko ye. Ji ber wê em pir nêzîkî hev in. Ew kirasekî rojhilatî li muzîka îspanî dike. Muzîka flamenko ji berî 100 salî hatiye afirandin. Xenî xwe tê de dibîne û pir wê nêzî muzîka Kurdî dibîne. Ji ber wê jî wî bengeha muzîka xwe li ser wê ava kiriye. Muzîka İspanî xwe ya flamenco gelek wek te gotî rihên şerqiyê tê de rihê me oryantalizm û gelek tê de heye di rîtmê xwe de, di melodiyê xwe de, di heta ne bes wilo di çawa strana xwe de yani gelek car ez bêjim wexta got dengbêjê flamenco strênê bêjê qey ev yani ev şervanê me Kurda ev ê şer ev ê dengbêj ne şervan ew şervan tabii şervan çand û hunerê de bes inu ew dengbêjê me Kurda wexta şerat bêjin eyn nefsa style yani ewn wexta got dengê xwe germ dikin ew jî wilo ne û çawa dest pê dikin û çawa ji meqam çawa danûstana û muzîkê re meqam re bi çîk yani gelekî nêzîkayî heye. Li gorî Xenî amûra gîtarê got ji ûdê hatiye pir li pêş ketiye lê amûrên muzîka Kurdî û Erebî wek xwe mane û divê ku ew jî şoreşek di wan de bibe da ku karibin bigên astên bilind. Kurda Sûrî ya Helebî ya Misrî ya Erebî hemî ya Tirkî ya Kurdî min hemû ka li guhdar kiriya Îranî yani gelek beşê ûdê hebûn bes hemû ka dikarê bixê wek sîstemekî sîstemek tenê heye. Problema inu muzîka Kurdî tê yani gelek çine teknolojî pêş dikeve bes em wê teknolojiya bermeqlûb di hunera xwe de pêk tînin bi rastî. Yani gelek çine nû gelekî pêşketî hatin di programê muzîkê de di teknolojiya gelekî pêşket bes em nizan pêk bînin. Çima em nizan pêk bînin? Çimkî em naxwînin. Bê xwendin em ticarî pêş nakevin. Muzîka Xenî û stranên wî pireke bi binyat û xurt e di nav kultur û çanda wî ya Kurdî Sûrî de û ya İspanî Ketelonî û li hevdû hatiye ristin û muzîkek nih li muzîka vî welatî zêde kiriye. Ghani fue alumno mío. Piştî me hev nas kir ez bûm mamostayê wî û peywendiyên me baştir bûn. Xenî serbûr û hestên xwe yên rojhelatî têkelî muzîka flamingo kir. Û ez dibînim ew tiştkî gelek baş bû û muzîka me zengîntir kir. Ew pireke muzîkê ava dike. Ez pir ji muzîka wî hez dikim. Ji ber şerê Sûriye ku her tiştekî xweşik û ciwan li wî welatî wêran kir, Xenî biryar da ku bi muzîk û keda xwe beşekî biçûk ji wê xweşikbûnê careke din ava bike. Sala 2018 de tevî alîkariya muzîkjenê İspanî li nêzî 250 amûrên muzîkê derbasî Rojavayê Kurdistanê kir û li zarok û şagirtên muzîkê belav kir bo hêviyê wan careke din vejîn bibe. Li welatê Bask ew çîkek heye xêrxwazî heye jêr bêjinê xêrxwaziya muzîkên bê sînor muzîkên cîhanî bê sînor ne. Min ji ware got biriya hevalkî xwe gelekî fawat bi rastî got ku çawa ku alem bomba dişêne Kilaşnikofa sîlah dişêne Sûrî tê Diyaleta bişînim got erê wala yani zarokê me muhtac im dixwazin dengên xerab piçkî di guhê wa de herê piçkî kêfa xwe sebra xwe bi muzîkê bînin yani piçkî ji bîr kin çend saetekî ciyana xwe rojane de ne bistrênin muzîkê lêxin. Barcelona bûye mala wî, cihê afirandin û xewnên wî lê herdem Qamişlo kaniya serekî ye ji berhemên Xenî re. Çi derba got çim yani ez muhtac min û herim Qamişlo herim Kobanê herim Hesekê herim Amûdê herim Dêrikê ez bibînim rûyên Kurdî bibînim xwîna Kurdî gotinê Kurda civaka me xaniyê me malê me xwarina me çitê me ez wê civaka hedivê ez bijînim ji bona tiştek ji min derkeve yani stranek sazek lehenek yani li vir jî tabii derkeve bes divê ew îmac ew ew tişta ez berhev kim hemûkî bînim vê rê cem xwe û tişkî xeyalekî nû derkeve ne. Xenî giringiyeke mezin dide rola hunerê di jiyana Kurdan de û baweriya wî pê tê ku muzîk û huner dikare tiştekî di paşeroja Kurdan de ava bike. Huner gereke bikeve xwînayekî de. Yani ez gelek car dibêjim di interviewa xwe de no huner gotina qewî ne no weke seretan bê bikeve xwîna insanê. Dige gereke bikeve xwîna te hemûşkî. Yani alîkî çênabe. Ne bes dilê te dilê te serê te laşê te hemîkî te çî bike ne te bihejênê. Kurdistan bê huner nameşê. Kurdistan ne Kurdistan e. Û û em spasiya muzîka kurdî dikin ku hişt kurdiyetî bimîne. Bi rastî ne ji muzîka kurdî be, dibêm kurdiyetî nedimaye. Wekû xemxurekî kultûr û hunera kurdî, Xenî bi xemgînî rexne li partî û saziyê kurdan dike ku ew guhdanê bi huner û çanda xwe ya zengîn nakin. 40 milyon in ew çi muzîka me di çi rewşê de ye? Yanî gereke hezar carî wilo bêhtir muzîk heba, hunermend heban, dengbêj heban. Bes lesef yanî yanî kes alîkariya hunerê min hunerê nake hunera kurdî yanî ji her çar parçeyê Kurdistanê. Huner dikare bibe pira di nav milet û çandên cêwaz de, dikare peyameke aştiyane bi xwe re hilgire û xelkê nêzîkî hevdû bike, dikare cîhanê ji vê xemgînî û cengê rizgar bike, bi evîndarî, bi eşq, bi xemgînî ewana tev da em di muzîka hunermend Xenî Mêrzo dibînin ku heyanî ana dilî wî bi Kurdistanê ve girêdayî ye û xema û wî welatî dixwe, ya dinê jî li Îspanya li Berşelona baskê xwe bi perê ezmana dixîne û muzîka xwe li vê xelkê bela dike. Ji studya Xenî Mêrzo li Berşelona, Luqman Ehmed, Dengê Amerîka.